ایرو تماشاوان هێژا لە ڕۆژاوای کوردستان ئارامی هەبوو بۆمبەباران ئێرشتە نەبوون پشتی سێ ڕۆژان ji بۆمبەبارانên Tirkî îro xelkê nefeseke kûr kişand û jiyana xwe bi awayekî normal derbas kirin tiştekî baş bû hêvî dikim ev aramî berdewam bike li aliyê din asayişê ragihand ku wan bi piştgiriya hevpeymaniya navdewletî bi serkêşiya Amerîka operasyoneke berfereh li kampa holê ya Daişiyan saz kirine. Di operasyonê de emîrekî Daişê bi navê Abu Muawiye Erraqî û hevjîna wî kuştine hinek kel û pelên serbazî û çek jî desteser kirine. Asayişê got ku her du çekdaran plan dikirin ku operasyonan li dijî hêzên asayişê li nava kampa holê pêk bînin lê plana wan têk çû û her du hatine kuştin. Vîdyoya veşartina keça Kurd bêrîvan Mihemed li Qamişlo ji me re hat ala Kurdistanê lê pêçane wê vetşêrin tu pêwendiya wê bi PKK re tu nebûye ew karmendeke çapxaneya Sîmav bû pirtûk çap dikirin ku ew çapxane li Qamişlo hatibû bombebaran kirin li wê derê 5 karmendan jiyana xwe ji dest dabûn li vîdyoya veşartina bêrîvanê temaşa bikin. Divan di sê rojan de bawer bikin temaşevanên me gelekî bi me re westabûn, vîdyo ji me re şandin, agahî ji me re şandin, zanyarî gihandine me destê we yek bi yek sağ be û em ji bûyerên rojaneyên ku Rojavayê Kurdistanê çê dibûn bêpar nekirin, vîdyoyeke din gihîşte me, gelekî balkêşe bi rastî, vîdyoya zarokekî biçûk e, Zerdeşt Xıdır e, 3 salî ye, xelkê Qamişlo taxa Anteriyê ye, Anteriye taxeke gelekî nas kiriye li Qamişlo. Dema ku Tirkiye Qamişlo bi dronan bombebaran dike, ew zarokê 3 salî li ser banê mala xwe bûye, ji xwe re dilîst. Ji nişkê ve dema ku bombebaran çê dibe, şok dibe, digirî, diçe vî alî, diçe vî alî, dixwaze bireve, nizane çawa xwe rizgar bike, bavê wî navê wî Şîno ye, ji me re ev vîdyo girt û şand bavik li ber dide dibêje netirse, tiştek nabe, ti zirar û ziyan nagihête. Min hes kir hûn wê vîdyoyê bibînin. نترسى كريم نترسى نترسى حبيبي نترسى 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 ليش عليه يا جماعة والفردة والفردة نفس عجه هيك اليادي كريم نترسى تمازن بيت خوار دوغانا عليه Rêveberê navenda şuştina Gurçikan li Qamişlo dibêje ku ji ber ji karketina navendê nexweşekî jiyana xwe ji dest daye. Nafic Abbas ji medya ser rêveberiya xwe ser re got ku nexweşê bi navê Ehmed Abdurrehman Xıdır ku 65 salî bû jiyana xwe ji dest da. Abbas dibêje ew nexweş ji 2 salan ve li navenda wan yani li navenda şuştina Gurçikan de hate dermankirin. Roja duşemê 25 vê me hê balafirên Tirkiyê yên şer kargeha oksîcînê li navenda şuştina Gurçikan li rojhilatê bajarê Qamişlo bombebaran kiribû. Di encama êrişê de kesekî jiyana xwe ji dest dabû û navend û kargeh jî ji kar ketibûn. Ev dîmenên wî nexweşê ku li nexweşxaneya şuştina Gurçikan canê xwe ji dest daye. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan li bajarê Enqerê got ku wan li Rojavayê Kurdistanê heftê wêstgeh bombebaran kirine
دناوا واندا رافینرین پترولجی هبون للتماشا بکن بین سرکومار ترکی چت بشه. Teşkilatımız Suriye'nin kuzeyindeki Saziya Maya İstihbaratan İçtimani li dijî jêrxaneya terorê ya li Bakurê Sûriyê û serkirdeyên wê operasyonên gelek serkeftî pêk tînin. Di vê çarçoveyê de heftê wêzgeh hatine bombebarankirin ku bo rêxistina terorê gelek giring in. Di nav wan de parzîngehên petrolê jî hene. Em hemûyan bombebaran dikin. Ev der bi rojan dişawitin. Em ranawestin. Li ku derê bû van çavkaniyên wa hebin, em dê van çavkaniyên wan bombebaran bikin û ji nav bibin. Em dê bi pêdagirî li ser van operasyonên xwe berdewam bin, heta ku terorîstê dawî jî weke gef li ser welatê me û milletê me nemîne.